Gelî temaşanan, weko bêjin dema xatirê ye. Roja bûkê mala babi de derêxînin, pêşiya hêjta nehatine bûkê ben, dema xatirê ye. Wê derê xatira xwe dayî babê xwe dixwazît, aîla xwe dixwazît. Em jî nihe vê gavê ne. Ji rastî bûka me Heta niha belkî hezaran bûk çûbite dawetê bûkan ne weye? Ka em ewle te binasin. Ez destpêkê xêr hatina hewa dikem. Daxwaziya min e ku her dem hûn serkefti bin. Ji bo Yaşam TV jî serkeftinê dixwazim. Ez navê min bi xwe jî Menîce Oremarî ye. Teqrîben 22 sal e li gel Koma Gel min karê hunerî dikir. Ez berê her tiştekî jî Silav û hurmetê xwe ji bo nav mamostayê xwe, menajerê xwe hevalê Zekî û malbata we dişînim. Her wesa ez gelek pê keyfxweş im ku hûn ev kê hatine ser daweta min. Ez destê dayîk û bavê xwe jî maçî dikim, xêr hatine hemû mêvanê xwe jî dikim. Hevala Menîca, navdengê te hemû Kurdistanê hebû. Maşallah dengê te û sahna te yanî em çi wextan bîr nakin. Înşallah tu her hebî. Teqrîben tu çend dawetan çûyî? Rastî 22 sal ez vi îşi dikem. Ez niha bêjim 2000, 3000 belkî pê helti jî ez çûbimê. Te dilê him bûk û zavan xweş kiriye ne? Belê wela min dilê gelek bûk û zavan xweş kiriye. Belê ev rike ji ber ku ez malbata xwe dûr dikevim, hevalê xwe dûr dikevim ez gelek pê nexweş im jî. Rastî tiştekî gelekê zehmet e. Mirov Tiştekî mezin bike dihe ku dibêjin hunermend bît gelek zehmet e tu hemû hevalê xwe kes û karê xwe dibêjin me vê ku keyfa û bi te tê tu pişt xwe pêlek gelek tiştekî zehmet e. Niha tu tu tenê keçika wê malê nîne ya wê dayî babane nîne. Tu hunermend î ya bütün kurdan e. Rastî em em keyfxweş hatine daweta te îro. Em gelek keyfxweş in. Ew roja te ye xweş çunkî te wekû tu bêjî belkî 5000 bûk zawat te dilxweş kirîne tu çoyê dawetan te bi wan dawet kiriye. Îro em jî hatine ser navê wan hemî em hatine. Spas dikem. Em hez hez dikin ewil tu me re bûke belkî niha dilê te çend nexweş bî jî ema dîsa Temaşvanê te wekû bêjî heyranê dengê te ji ber ekranê ne tu bi me stranekê heke tu bêjî em gelek kêf ser çawan neyişnin. Rastî min gelek keyf dengê Îsmaîl Cêlemêrgî têt ez hez dikim strana wî tiştekî kurt bo hewa bêjim. O zaman em çepkekî bo bukê lê de buko he. Maşallah cesaret o. Em hez kin mamey te jî lêre ye. Ew ji dengbêjek mezin e heke hewlê Nasir bê te wê derê. Rastî dengê Nasir em pê dengê Nasirê jî mezin bûn geverê. Nasir heke tu bê wê derê em ê keyfxweş bin mamê te. Pişingê em ê mamê te yê mezin jî pilden. Xalê wê pelê. Hevalê Nasir ew xêr bû tu jî girî. Maşallah birazawa te dengê wê gelek xweş bû. Stranê got em hez ken tu jî hem tu çi gotinê te hebe bêje bo birazawa xwe bo wê roja xwe tu jî stranek xweş bêje. Zane dilê min tejî be hene neşim bêjim. Bila wate laje bo saetê bo demê wisa ye. Belê. Dengê min neweta dilê min tejî bû em neşim bêjim. Hevalê sena neşim bêjim. Wextê bûkê got mam tê hepê jî. Çepkek bo Nasir bo Nasir bo mamoste Nasir dêden. Li dayê li dayê li dayê li dayê dilê lê nemînê. Lê dayê wey lava bê min aweze bina çime gelê Bidlîsê em lo lo lawa bî dehla bidirî wey la li babê min aweze bina erime gelê Bidlîsê wa bî dehla bidirî xey. Bele şengo şirîtet hebê ma xanimê hene li sêdenga bikirî gazî wa mînayê li sêdenga bikirî gazê helîmayê li pişta nivêja banga sibîne wey lal mi korê da ez ê zêna xwe bi demê bi dengê sunetê têlê lo lo lal mi zivirî dibêjine bi gelê xelk û alemê dinyayê dewîne pê bizanin Mistefa Kemal Paşa bi serê Şêx Seîdê Palo wey lal min emîne li qula diya Diyarbekira şewitî le min birî Hoy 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 lê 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 nemîne. Ay dele le nemîne dele le deranê Hoy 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 xey Dilê min tejî. Wey saeta te xweş bî çepikê evila bo hevalên mamoste Nasir bê. Em tepikên evê derê hene. Belê mamê bûkê got em hez ken xalê bûkê jî bête wê derê. Çepikê evila bo xalê bûkê bêt ew kiskê bêjin gel doj bila wê derê bin. Kerem. Belê xalo em hez ken te binasin evila. Ez Salih Avit Xêrî gundê min yanî ez Avit Xêrî me gund Uremarî me. Belê Uremarî. Ez xalî vî kî me xîşka min eva xîşka min eva zavayê min eva mala zavayê min e. Belê îro roja xarza min e. Xarza te be. Belê. Em hez kin ser adetê wê berê wextê bûke xatira xwe malbatê dixwazî te. Belê çi stran digot tu bo me jî îro bêje daweta xarza xwe de. Kerem ke. Kî min begirt? Gonarînê ay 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 kameyenê û delalê ay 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 kameyenê. Narînê dayika min ê delalê Dayika min ê. Rehanê hay hay av lebeyenê Rehanê hay hay av lebeyenê. Rehanê hat nemenê. Rehanê hat nemenê. Her şeve hay biyen vebiteyenê. Her şeve hay biyen vebiteyenê. Her şeve memetenê. Her şevey meyl metenê. Wenda hetaya mereyenê. Wenda hetaya mereyenê. Hende hetay merenê. Hende hetay merenê. Nayî daykaya delayalan Nayî daykaya delayalan. Narî dayka delale. Narî dayka delale. Desingî herî vayal kendayalan Desingî herî vayal kendayalan. Desingî heyva kendale. Desingî heyva kendale. Tekiçi daya vemayalan Tekiçi daya vemayalan. Tekiçi daya bermala. Tekiçi daya bermala. Nayî daykaya cendiyan û delal daykaya cendiyan. Narîn dayka cendiyan, delal dayka cendiyan. Tesingî heyvayan kêriyan û tesingî heyvayan kêriyan. Keçidane esliyan Te keçidane esliyan. Wey saet we xweş û çepik çepik çepik. Em gelek spasiya te dikin. Razî bî teşekkür dikim. Pîroz mimbarek bî. Xuda ji te razî bî ji xêra te ser serê min, ser çavê min, Xwedê emrê we jî dirêj ket. Xwedê rojî tu rengî heb rizqê heme bisilmanan bike. Demekî xaza te dengê da dengê te û yê mamû e. Nayê ketiye dengê we xweş derket. Denî jî niza da kêş me de nizanim. Belê saet te Xuda ji te razî be. Kerem ke cêve. Belê gelê temaşwana wextê me got dema xastinê ye rastî ez hez kem pirsayekî bûkê bikem yanî hozan menîceyê. Daxwazî mesela yê wehet hej dengê te dikin daxwaziyan gelek kî ser strana kî strana te bû? Rastî gelek milet bi keyf bi strana me hat. Ez nizanim jî kanê ewilî kê xwendiye tê ji Helêr e. Min ji yekê zaxoyê guhdar kiribî. Bi rastî min Miryemê hevra min ez nizanim jî piçek xeletî tê de heye an ne bes min kê ji guhdar kiribî min ê ji we gote belê. Ez hez dikim ez Miryem bêjin xwîşka min û kiçxala min ji li min vebigirin. Miryem bila bêt ber tanişo te rinê. Miryem vere rinê xwe dûr negire tu çi tu girî te xêr e Miryem. Ho îro roja keyfxweşiyê ye ne roja girî ye. Belê ka Miryemê ji min nasin. Miryem zaten hûn nasin carekî bila xwe de te nasînê. Belê hûn bi xêr hatin ser çavan. Ev e 22 sal e ez û dotmama xwe hevê kirine em çûne dawatan şahiyana. Hewa ku niha jî dawata wê ye ser. Xelkê digot hûn xwişk e ne. Na wala em dotmamê tîkin bela me ku xişkanê di rab. Bela me ku xişkanê di rabû hemî hez zanê em xişkene bes em dotmamê tîkin. Dê baş e. Ser çavan hatim xêr sinema. Îro dawata xwişka te cer dotmamê. Belê. Ka tu çi dibêjî bo? Xuda serxelketinekî herî mezin bo wê dixwazim îşela hemû gavan dê heye. Keyfxweş bîtin û çi ca dilê wî nexweş nebît înşallah me hema ve jê divêt. Xwine yê stûnê em guh bidenê de. Çepik çepik çinî. Çavê re ji heyata min tê ji hevlêre tê ji hevlêre te gidî xanê xana min xanika ebdo tê ji hevlêre çavê re ji heyata. Daweta we xweş bike. Menîca wextê tu çû dawetan. Mesela wextê bûke hatine ser dikê an jî wextê govendê. Rojek vehet hate bîra te tu jî hebe bi bûk. Xwedê te rastî be vêd me çend ber bûkan re jî digot ev roja te hate bîra min min ji bûkan pê heltiş jî dikire girî. Belê tiştekî hemû jî zanin yanî ki çend jî min hedî çît. Ev ro kebî sibehê bi hedê kiç çît. Kiç hey malê xelkî ye. Belê eyvallah. Peki xeyala te de çi hebû mesela wextê te got ez bime bûk roja daweta me tu hebî çi xeyalê te hebû? Xwedê birayê Senar min biçika te we heta nike du miraz dile de hebin. Êk cilêt kurdwanî kultura bab û kalê xwe bibime bûk, ê jî dewarê siwar bibime bûk. Min şûb maleke we jî kir, ez destê xezûrê xwe jî maçî dikem, taybetî birazava jî Mame Abidîn destê wî maçî dikem. Ew pisyar ji min kir got te çi ji me divê? Min jî got tê heger hewa îmkan hebît ez hez kim hîn dewarê bo min hazir bikin. Ewan dewar bo min hazir kir ez gelek jî pê keyfxweş bûm. Aslında te eve te bi xwe nekiye bo Kurdan kiye. Çünkü kültüra Kurdan tê wiha bezir nabîte. Rastî gelî temaşanan wextê hûn ji dibînin eve ne gelî nixe. Daxwaziya menîca yek jî eve bû. Hûn dibînin wextê bûkê berê yanî dayik û dayikêt me bûkê berê wisa eve çi dibêjin evê fîstana? Kiras fîstanê zamanê berê dibêjinê belê. Ew jî spî ye hema rengê jî. Belê. Gelek temaşanan ez hez dikim pirsa bikim zêdehî kurdan rastî eve an gelînlix? Kultura me ewe ye gelo. Çepkê we hemiyan bila bo menicayê bike. Ya te jî hevala menica îro nebiye bûk aslında bo kultura kurdan jî tiştê mînax yanî dibê bite arşîva kurdan de heta hetayê tiştekî diket. Kultura me ya beyê ya bezêr bûye. Carekî îna tînte pêş çavê heme dinyayê, em bo jî em hez kin çepkekî bo xwazin, çepkekî bo. Yanî zêdehê te çi xeyalê te çi nebû? Na Xwedê bes xeyala me ev e bû. Ez hez kim dîmahî ji tiştekî bêjim. Hinde mêvanê me yê Stenbolê, yê Cêlemêrgê, yê Nusaybînê, yê Wanê hebûn. Ez gelek bi xêr hatina wan jî dikim. Taybetî yê hemû mêvanê xwe zêdetir ew hevalê min gelekî bo min tiştekî cida bûn. Her wisa mêvanê me yê Cizîra Botan. Mal xezîrêt Miryemê ez bi xêr hatina xesiya wê û hevjînê wê jî dikem gelek bi xêr bên ser serê min ser çavan. Ya min ya dîmahîkî jî ez careke dê dibêjim ez destê dayîk û babê xwe maçî dikem. Min gelek ji wan şem ez gelek wan minetdar im jî ku babê min pêşî her tiştekê 97 heta nike piştevanê min bû ku min bi xwe albûm çike min qaset derê xist min gelek jî erdê dê cudayî ez çûmê. Heko dibêjin ku kiça kurd nikare her erdekê biçe. Bes babê min û babê Miryemê her dem piştewanê me bûn. Helgel hevalê Zekî jî menajerê me, ew jî mamostayê min e. Ez spasî herê mezin ji bo malbata xwe, malbata Zekî û malbata Miryemê. Dîmayekê carekê dî dibêjim îşallah her dem serkefti bin. Ez gelek pê keyf xwe jî bûm niha nevêrê. Mala we ava gelek bi xêr bin ser serê xwişka xwe, ser serê min bin, ser çavê min. O zaman em çepkekî bo daybabêyan bixwazin, çepkekî. Mebsût silametîna bîkzo. Ser xatra me taxo. Bez ser xatra me taxo. Ser binê gwadê spasya. Güneş Sur li vira zabûkê bi xêr bê. Mamo em ewla te pîroz dikin. Ser serê me wadin ser çavê me. Pîroz dikin. Îro rastî heta îro tu du kîçka xwe rawestayî. Belê. Îro ji te da şû. Belê erê Em te pîroz dikin. Xwedê ji te razî bî. Ez xêr hatina ha dikim. Hûn xêr hatin ser serê min ser çavê min. Xwedê ji te razî bî. Çekî xemgîn e ez bêjim îro. Xwedê ne çe dilê min nas dike. Belê. Xweda silametî bide, keyfxweşî bide. Kanê tu tu ji hevê tu girî ev tu bo tu girî dayika ezîz. Hûn bi xêr hatin ser serê min hatin ser çavê min em milete heme hin dû dû nêzîk hate ez çavê hemiyan maçî dikem. Selimê xwe diyê dû jî dikem. Ey hate dawetê nehate. Ew hatiye min gazi kirê û negazi kirê hemiyan. Heme xêr bên ser serê min bên ser çavê min bên min nezanî jî ku hûn dê nevêrî ez dê hewe bînim. Min ca ca hûn ji dû ve didîtin. Min soz dabî jî. Roja keyfxweşiya em neyên em ê Soz dabî jî min got em ê yemê min got ez bi te re bêjim. Dilê min kul bû mirî hebûn min negot. Min bû kiça xwe jî he negot. Dilê min de kuleke geleke mezin e. O zaman wextê te got ez ji heta lêre hatime tu min naşkîne ber xatira me ez ê bike me diyarî bo kiçka te bûkê. Hindî te şiya. Xwedê wekîlê em te em Kanê çepkekî bira bê çepkekî bo ana bira bê te. Narîne germê gehestî û dalal germê gehestî. Narîn germê gehestî û delal germê gehestî. Hayê mêrê devê behraşestî û mêlê devê behraşestî. Û mêlê devê behraşestî û mêlê devê behraşestî. Hayê hevalan xeyeba kestî û hevalan xeyeba kestî. Hevalan xwe kuştî û hevalan xwe kuştî. Hayîn hayîn gene em hay tere û delal gene em hay tere. Delal gene me tere delal gene me tere. Hay segundan hay ser teşere û segundan hay ser teşere. Segundaya ser teşere Segunda ser teşere. Hay bikini hay bedayara gere O bikini hay bedayara gere. Bikini bedara gere Bikini bedara gere. Hay narine hay nayare hay nayare O dalale hay nayare hay nayare. Narine hay nare Delale hay nare. Çepkiye çepkiye çepkiye. Ana malbat hema hemil dengbêjin laje bêjin. Ew kiçka û her cindî maşallah milê xwe jî çend cindî çêkirîne. Ew kê milê te çêkirîne? Hala min ya menca. O yanî bûkê. Belê. Ew te çi ye? Güneş Nur. Güneş Nur. Hem güneş hem nur maşallah. Halan evleniyor. Evet evleniyor. Ne diyeceksin? Vallahi hiçbir şey demeyeceğim. Hiçbir tepkim yok. Üzüntün de yok. Vallahi var ama belli etmiyorum. Ha. Peki halan gidiyor. Bir şarkı söyle halanın. Birlikte söyleyeceğiz. Tamam hadi birlikte söyle. Herkes zaten geline... Belê wekû bêjin navê Menîcayê her deverekê hebû. Wan jî hişte dengê xweş e. Yanî em destê xwe dene kê hemen dengê wan xweş e. Xwedê dengê min xweş nîne. Wekû gotin ew ê dilê min hêla. Xwedê dengê min xweş e be dest lajan nizanim. Xwedê ez lajan nizanim. Kiç xaleke min hez hez kem bîşt. Kiç xala me bila bêt hevala Şermîn çepkî hebû hevala Şermîn bêt. Şermîn kowere rêzê de. Şermîn çawan e? Başim gela sabır. Tu çi derê hatî? Ez hay gever me kiç xala mence me bele. Babê te ji got ez bêjim. Bele babê me be. Ne Dawet e. A doxunduk dit. Ez hatem kiç xalata mencey me. Ez gev erê Maşallah ev bingeha bingeha lajebêjana dengî ye nasıl? Erê Allah. Ka tu jî bu bu kê tiştek bêje. Min xwe tu Mence tiştekî bêje ji lê vegirin. Xerîb ya menîca heme hedîsa bu ser sabir. Ez bû me bû jî bela xweş min vene. Ez bêjim em hema bela xwe çi ca te naekin. Ew ya min jî ew e. Çi ez min bîr neketim. Wala em te bîr nakin, çi keş te bîr nakin. Ka bêje, ka ndirê. Sanara bi bila bêjtem bir lê vegirin. Erê, o zaman em he bikem, bila bû ke bêjît, ew ê dengiyan xweş bila lê vegerî. Kiçik kanê wene, bû ke bête nî vegerî. Bila bide nî vegerî. Tu ji were mêwana wanê, tu ji were. Ne ne bila hema serpêyan bike. Dê, bila bû ke bêjît û lê vegerî. Bila. Menîcayê bûka Ezîz ew roje wekû gotu ew resme heq kiribû çunkî heta nihe yanî em belkî reqemayê nezan nebêjin belkî 5000 heye bûk zawa dilê wan xweş kiriye rastî îro ji her deverekî mêwanê wê jî hatine ser xatira wê em jî ber wê çendê hatin a wekû bêjin piçekî ji kulturî ye zêndê a mesela ewa serê te çi ye? Xişkoyê me. Ne ewa serê te çi ye? Kufiye. Kufiye. Ewa serê te xişkoyê ye. Belê. Ewa serê min xişka me enca ye. Ewa serê te. Belê. Yani be ewe tu çi yê? Ewe çi yê? Ewe kufiye. Ewe xişkoyê bi tu Ez jî xişkoyê me. Belê yani kufiye ma ne? Belê ere wala. Yani ev kültüra me ye. Belê ya baş. Zamanê dayîbavê me heta ku nike derkeftiye em ji heta ku nike emel dikin. Nehê de jûnê he emel. Belê ere wala hindî em sax bin zaten keyfa me wa bitêtin keyfa me yê diker nayê. Belê. Belê ere wala. Belê kufiye te ji reng û reng e. Eyvallah. Tu her gon ev ke? Ne. Girêde an ne? Ne ez tek bu ayda xekê de. Bu duat. Ey. Hebû duatan jî girê de he baş e. Yani aile ayrı ye. Ayrı ye. Ey. Mesela ya te jî rengî Belê kesk û soz de ezmanê me ye. Em hemû gavan ez dê wê kem ez tê xwe dî ez ez biçikata ta nikem e kofiyeyê gêde. Heya te serê te çi? Evî ye. Çi? Evî. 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 Erê. Dayikê me kene serê xwe zaman da. Te mesînî ne? Lalê me mesela dibêjine evî ji ez vê zalimê erê ala. Evî serê dayika erê belê. Erê erê. Mesela te jî? Ya min jî kufiye eyne. Kufiye. Belê. Her gon didanî serê xwe. Belê bu datan her gavan dikene serê xwe. Kanê kiçka kiçka Ertûşî. Kiçka Ertûşî. Ew serê te çi ye? Pûşî em dibêjinê pûşî. Pûşî. Eh. Kanê hep bizore. Pûşî belê. Kofî pûşî. Aynı ye. Aynı ye. Zamanê me wê geverê em zêde bêjinê kofî. Hûn jî bêjinê pûşî. Kanê ev ne vere vere lêre kiçka. Yek şermoke he kofiya ser cindî em û şerm diketin. Kanê vere lê xuşka me verin. Qama zavayê şermê diket. Çi dixwazî te? Şerm diket. Em ê çêrekî dene rêya wê. Kanê yek şermê dike bû ke em çi dene rêya wê? Ez dê bo çima bes nîne? Ne biçike. O zaman bûke bêjî ez ê biçim. Ez hez kem Elîf bêt Elîf can kiça biraz zava ez hez kem bêt. Bûke berê xwedê bûke bêjî hez kem. Şerm dikem baxwe. Hem ra ne hem em em gel nax em ê kofiye serê nişî bide. Ev kiçkî bile. Ka tu çi dibêji? Vallahi ez mübarekî bû dixwazim me dê çi bêjim. Tu ji xemgîn anî. Vallahi xemgîn e zaten dilê me par da xemgîn e. Em yanî çanê bêjim yanî em hez dikin dawetê bikin feqet hewa ku em didene ser mexberekî. Bû min wesa tê ya nizanim her kesek wekîlê xwe ye belê bû me wesa nê ye. Dîsa ji em mübarekiyê dixwazim. Xuda ji te razî bîte. Berê Xwedê mesela gelî temaşana mesela berê Xwedê kofî kiras fîstan çend tiştek cindîne ne weye. Yanî ew çend neaxivî cî ew xwişka me yanî ew sere çend ciwan e yanî şiklek gorek edeba me gorek kültüra me yanî ew ew kiçke jî çend ciwan çikiye ne weye. Yanî kofî şiklek cindî ye tiştek temîz e ku tu tiştek bîjî ne weye. Navê te çi ye? Navê min Elîf e. Elîfa. Elîf. Elîf. Belê. Elîf tu kiçka biraz zawê? Belê. Tu lalê bûkê? Belê. Belê adetek jî na Kurdan de heye. Roja mesela xenê heta bûkê bibe yek mala zawa kiçkey an jî jinkey diminît ne weye? Belê rast e. Ji ber bûkê dimînin heke kêmasiyek hebîtin kêmasiyê tu dikar tîn belê rast e. Yani bêjin wekî bekçiyekî wekî nûbekçiyekî ew jî ber ewa bûkê diminîte mal de gel bûkê bûke kî we biçit hegele îro jî Elîf maye. Elîf te hegel bûkê bû Belê. Maşallah kofiya te cindiye. Gel sabah. Te pişte derê em ê bigirin an ne? Na ondan pişte derê nagirin me ew adet çinîne. Ew adet normal. Nexê na wala. Sandiq çinîne ew çinîne. Sa sandiqê jî tirûnin hindekî adetê te. Tişrakî ye. Mamê min e mas masqa mamê xwe digivîşim. Ama adetek me hebû. Xwedê me oremanê çinîne. Ca yê zî dîtin miletê dî ez nizanim bes adetê me oremanê çinîne. Next nav me sadece sandiqa bikê wextê tînin êdî bira zava çi pê çêbî dê wobet. Peki ev sandiqa mezin tînin. Tu ji paya bêt baş e ama. Ca min wextê dê mala korkê xira bî ve diçi xan. Hebû bûkê tê. Belê dîsa em keyfxweşiyê dixwazin. Em vê gavê hêviya mala zawan e. Zamanekî lê direng man. Kanê wextê malê derkeyî bûke pê kî stranan derkewîte, pê kî lajan stranan çite mala zawa em ê temaşe bikin.